Xwîna we, ey şehîdê bê mirin. Sûnd dixwin, xwîna we, ey şehîdê bê mirin. Sûnd dixwin, xwîna we, ey şehîdê bê mirin. Şehîd namirin! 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 Sûnd dixwin, xwîna we, ey şehîdê bê mirin. Şehîd jiyan e, jiyan berxwedan e, berxwedan azadî ye. Bi navê Saziya Malbatê Şehîda, saziya herî bi rûmet a ku esas û bingeha vê şoreşê, em bi xêrhatina hemî gelê bi rûmet ê ku tevlî vê serhildanê bûye, em dibêjin hûn ser sera û ser çava hatine. Di şexsê şehîdbanan de û hemû şehîdên Tevgera Azadiyê, şehîdên ji bo mirovatiyê, şehîdên ji bo azadiyê şer kirine û şehîd ketine, em hemû şehîda bi bîr tînin û bejna xwe li beraberî wan ditewînin, diçimînin. Rastî heman û 12 sal ji vê şoreşê kuştin, koçberkirin, talankirin, hemû êrîşên dewleta dagirkerê Tirk û hevalbendê wê, ew hêzên tarî û çendrew, hêzên misilmanên radîkal ê ku girêdayî bûn bi Partiya Edalê û Tenmiyê re, Partiya Erdogan û AKP'ê re hemû vala derketin. 12 sal ev heremaya a herî aram, a herî bi ewle dimabû di Sûrî de. Ev yek jî nerazîbûn bû ji Erdogan û hevalbendê wê re. Di heman demê de êrîşa ser hevalê Mezlûm li Silêmaniya tekoşer pêk hat. Di heman demê de ew kesê sîqor û çeqel ê ku heval Harûn razestî dewleta Tirk kirin bi rêbazekî hovane êrîşa li ser hevalbaran êrîşekî bêexlaqî. Rêbaz cuda bûn lê encam yek bû. Di dawiyê de jî dibêjin bira serê malbatê sax be, bira serê gelê Kurd sax be, bira serê rêberê rêbera Serok Apo sax be, şehîd namirin, şehîd namirin, bijî û her bijî Rêber Apo. Şehîd Baran kurê Bakurê Kurdistanê kurê Nisêbîna Serhildêr bû. Şehîd Baran bi wî rihî mezin bû, perwerde bû, giha astekê ku karibi bi rastî siyaseta dijmin, çanda dijmin a ku dixwazin me qir bikin. Wekî çawa ku di dîrokê de Kurd qir kirin, nasnama wa, dîroka wa, çanda wa qebûl nekirin. Lê Nisêbîna Serhildar ji vê siyasetê got bes e. Bes e, em ê ber xwe bidin û em ê siyaseta dijmin têk bidin. Seve sere civaka sebilind û bikenîne Dil dixwaze here cengê Navê tifinga min bîne. Di bin konê şehîda de Şehîd Baran, di kesayeta Şehîd Baran de em tevayî şehîdên Tevgera Azadiyê bi bîr tînin, bi rêzdarî bejna xwe li ber wan tewînin. Şehîd Baran kesekî welatparêz bû, kesekî dîlnimiz bû, kesekî hij welatê xwe dikir, ji Bakurê Kurdistanê şeref û namûsa wî tehmûl nekir, hat bi Rojava ve. Tevayî şerê Rojava kar û xebat di we de kir û pêşgirtiya xort û keçên Rojava kir, ji ber wilo jî dijminê xayîn, dijminê çete Heval Baran hedef girt. Di riya xiyanetê de Heval Baran şehîd xistin. Heger xayîntî nebana ti carî keç û xortê me dîl nediketine destê dijmin de. Keç û xortê me şehîd nediketin. Heta xayîn di nav me de hene, çete di nav me de hene, em ê bedelê din. Gerek miletê me, welatparêzê me ji wilo bêhtir.